Dem baş temaşevanên hêja, hûn bi xêr hatin Çarpel Medya, bernameya Dengê Diaspora. Ez Roza Kurd ji Bakurê Kurdistanê ji herêma Mardînê me. Ez ji nêviyê temenê xwe zêdetir e li Swêdê dijîm û ez ê bernameya Dengê Diaspora bi rêve bibim. Rêzdaran ez bi nimûneyekê dest pê bikim. Gelek caran taybet li Swêdê dibêjin Kurd dibêjin tenê çiyayên me dostên me nin. Rojnamevanek û nivîskarek bi navê Tord Wallström di sala 1974an de ji bo reportajekê û hevpeyvînekê, lêkolînekê li ser Kurd û Kurdistanê diçe Başûrê Kurdistanê nav şer pêşmergeyan dibîne, hevpeyvîn dike, reportaj dike, materyal kom dike ji bo pirtûka xwe. Li wir axaftina pêşmergeyekî di bîra wî dimîne ku dibêje dema ku êrîş tê ser Kurd û Kurdistanê dinya alem çav û guh û devê xwe digirin bêdeng dimînin. Wê demê em xwe dispêrin çiyayên xwe û çiyayê me li me xwedî derdikevin. Dostên me tenê çiyayên me ne. Tord Wallström dema pirtûka xwe dinivîsîne navê pirtûka xwe dike Bergen är våra enda vänner ango tenê çiyayên me dostên me ne. Di dawiya pirtûka wî jî de wiha dinivîsîne, Dibêje ku di reyal polîtîkayê de ji bo berjewendiyên xwe hemû dinyayê wan bi qedera wan ya trajedîk ve di nav çiyayê wan de bi tenê hiştin. Li gelek konferans û bîranîn û salname ê ku li ser Kurda li Swêdê tê kirin car car siyasetmedarê Swêdiya dema dest bi axaftina xwe dikin vê tîtelê bi kar tînin ku Kurd dibêjin tenê dostê me tenê çiyayên me ne. Lê û dibê dîsa jî lê zêde dikin dibêjin em jî dostên Kurdan ne, em jî dixwazin dostên Kurdan bin. Di van demê dawî de, di salê dawî de Kurdên diaspora ji vê gotinê hinekî aciz dibin. Dibêjin ku dostên me hene û wê dostê me hebin û em ê dostê xwe jî zêde bikin. Ji sala 1974 a û niha de 40 sal zêdetir derbas bûye. Kurd bi hezaran Kurd li diaspora dijîn, bi milyonan Kurd li diaspora dijîn, bi sedhezaran Kurd li Ewropa dijîn. Di çapemeniyê, di bürokrasiyê, di dem û dezgehan de kar û xebatê dikin, cî û war bûne, xizmetê dikin, Kurd û Kurdistanê didin naskirin. Loma jî Kurd ne tenê ne. Belê çiyayê me pîroz in, belê çiyayê me li me xwedî derdikevin û wê herdem jî ji bo me hebin, lê belê dostên me jî wê hebin û wê gelek bin û wê gelek bibin jî. Rêzdaran em ê di bernameya Dengê Diaspora de bi gelek Kurd û Kurdistaniya re sohbet bikin. Em ê li ser Li ser xebata wan, li ser jiyana wan, li ser nasnameya wan, li ser doza wan em ê sohbet bikin. Ka ji bo nasnameya xwe ya kurdayatiyê çi dikin, çi projeyên wan hene, ji bo hevkariya di nav kurdan de çi fikrên wan hene, çi xebatê dikin, Helwest û doza wan çawa ye, jiyana wan ê rojane çawa ye, jiyana wan ê sosyal çawa ye, bêriya wan ê Kurdistanê çawa ye. Em ê gelek em ê li ser van xalana sohbet bikin. Mêvanê me yê îro Rêzdar Adnan Axacan e ji Bajarê Kopenhagen ji Danîmarka bi xwe serokê Federasyona Komeleyên Kurd li Danîmarka ye. Ez agahdariyek din jî bidim wê bernameya me li xwe rû bi Kurdî be. Wek hûn dibînin Kurdiya min ya Bakurê Kurdistanê devoka Kurdî Kurmancî ye. Lê wê mêvanê min ji hawîrdorê cîhanê bi kurdiya renga reng, bi kurdiya dewlemend, bi devokên cuda. Wê sohbet bikin. Em ê bi hev dû re hewl bidin bi kurdiya xwenî dewlemend û zelal û delal sohbeta xwe geş bikin û bêguman em ê ji hevdû fêm bikin. Gotinên sînonîmên ku hene ku em fêm nekin jî em ê alîkariya hevdû bikin. Kek Ednan tu bi xêr û xweşî hatî bernameya Dengê Diaspora. Gelek spas kem Roza Xan, silav û rêz bo hemû bînerên hêja. Spas bo te ji bo zehmet û keda te vê bernameyê. Bi hêviya serkeftin û serfiraziyê hêvîdar im em hemû sûdeke baş jê wergirîn. Gelek spas. Kek Ednan em dixwazin te nas bikin. Min got tu ji Kopenhagen ji Danîmarka beşdar dibî. Ednan Axacan kî ye ji ku ye? Belê Ednan Axacan ji Hekariyê ye. Ez xelqê Hekariyê me. Demeke nîveka emrê xwe zêdetir wek te gotî li Danmarka dijîm, li Kopenhagen. Û biçikahiya min di Hekarî derbas bû heta ku lîseyê min wê derê qedand. Paşê derketime derve û bo xwendina bilind êdî çêrûk dirêj bû yani diçe wê şeklê. Beriya tu derkeve dervayê welat tu li ku derê dijiya û te çi xebat dikir xebata jiyanê û ya siyasî û ya te çi xebat dikir? Ez endamê malbateke mezin im û malbata min hem rêncberiyê ve mijûl bû û me fazla heywan hebûn, bav û baxçe hebûn pê ve mijûl dibûn. Birî wê jî li welat hêj wextê mekteba serete ya navendê û lîse min li wê derê xwend û xilas kir. Paşê ji bo unîversîteyê çûma Enqerê. Çend salekan nêzîkî sê sal û nîvan li Enqerê min xwend, min îlahiyat xwend. Li ber sedemên siyasî min neşiya biqedînim. Paşê derbazê Entabê bûm, li wê derê ji bo mekteba mamostatiyê min teqrîben sal û nîvan xwend. Dû re êdî kudeta eskerî hat, mecalê jiyanê nema ji me re wê derê û derketime derveyî welat. Tu kîjan demê derketî dervê welat? Ez her sê çar roj piştî kudeta eskerî 12 Îlona 1980 ku qewimî û ez wê navbeynê li Entabê bûm û êdî bi rêya alîkariya hevalan ez gehiştime Wanê, ji Wanê jî derbazî Rojhilatê Kurdistanê bûm û Li maweyê sê salan li Rojhilatê Kurdistanê wek mêvanê Hizbi Demokrata Kurdistanê Îran bûn, li gel wan me kar dikir. Dore bere bere hatin bo Bahdînan, ji wê derê hatime Sûriyê, ji Sûriyê jî hatin bo Ewropa. Belê, Kek Ednan, tu dikarî hinekî behsa jiyana xwe ya derveyî welat bikî, ji destpêkê de çawa bû, dûre çawa bû, zehmetiyê we çi bûn dema hûn hatin derveyî welat? Rûda Xan, ehdek min heye, eger ez carek bême dinyayê du tiştan nakem. Siyasetê nakem û mişext nabim. Gava însan yani her tiştek, her kevirek li cihê xwe de giran e. Gava kevir li cihê xwe hejiya, teqlevê ket, hindî diçe her sivik dibe, her sivik dibe. Em Xwedî çandek bûn, kulturek bûn, derûdorek bûn. Cemawereke mezin derûdorê me hebû. Me ji wan hez dikir, wan ji me hez dikir. Piştî mesela mişextê derketî, tinêtî iştekî tiştekî gelek gelek xirab e. Û hindî li Kurdistanê belkî ev xerîbiye gelek me nedikêşe ji ber ku dozeke bû pêşiya me, xebateke bû, hewleke bû. Lê piştî tê Ewropa yani ji okyanusên dinyayê tu dilopekî herî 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 biçûk î. Lê dîsa li ser însanê eger mirov bikare ji xwe re derûdûrekê peyda dike, dostan, hevalan, malbatê wê biçe. Eger bi wan de çalakî nebe însan zeaf hebin gelek xirab dibe û gelek însan jî bi wan de têk çûn. Mixabin yani însanên çalak, zîrek, dilsoz bîne mêr lê hemî kesî nekarî xwe ser piya bigirî ji ber ku şert gelek giran in. Çand biyanî ye, ziman biyanî ye, jiyan biyanî ye, hem tişt biyanî ye. Tu tinê. Belê. Kek Adnan tu dikarî ji me re hinekî behsa federasyonê bike? Belê. Serokê Federasyona Komeleyên Kurd li Danimarkayê û federasyona xwe kengî damezrand û zehmetiyê we çi bûn dema we? Zehmetiyên me wek gelek welatên li Ewropa diaspora Kurd li dijîn heman zehmetî me jî dîtin. Lê ji vê re hewlek lazim e yanî kesek an hindek kes bar bigirine bin ser milê xwe destê xwe bikene bin kevir da û zehmetiyan dene ber çavê xwe. Her sal heştiyan de yanî 85 ke hatine Danimarka 86 û 7 çendîn hewl hatine dayîn ku federasyonek bête damezrandin. Çendîn civîn me amade kirin wan civînan de cara hebî 200 kes 250 kes beşdar dibû û elbette piraniya wên hatî jî Kurdên siyasî bûn girêdayî rêxistinên siyasî bûn yan karê xebata komelayetî kiribûn wextê xwe de. Bes tişt û belaviya li welat ku em jiyayê wextê darbe û piştî darbê eskerî heman tişt li Ewropa jî berdewam bû. Her kesekê bi xwe baqaliyek biçûk vekiribû ber devê sekinî bû. Kes nediheban kes qebûl nedikir. Tenê ez bûm yanî yê rast ez im yê durist ez im bila hem bêne ba min ma çi sekinîne çima nayên. Ev helweste lê re jî dewam kir. Encama wan civînên gelek civînan yani cara ewil min got ez bêjim 250 kesek hatibûn cara sê wext me kir min 35 kesek mabûn êdî nehatin. Lê çi encam jî dernekir ji ber ku wê gavê hem siyasetên partiyên siyasî hem jî çend komelên ku ser bi siyasetan ve partiyên siyasî ve pêşî li vê îşî girtin an jî milê xwe nedane ber yanî ser neket. Encama wan aytiran wan civînan em çend dost û hevalek gehiştine ser encamekê ku em komelekê damezrîn me komela Mala Kurd damezrand. Bawer dikim sala 87ê bû. Nêzîkî sê salan min serokatiya wê komelê kir û hevalên çalak li ba me hebûn me kar û xebatekê gelek baş kir. Dûre êdî meselê mektebe û xwendin û mecalê min nema ez rêvebiriya komelê bikim. Lê dîsa her li gel komelê bûm, car li komîtê de bûm, car jî derveyî piştewaniya vê komelê min dikir. Heta em gehiştin yani heta piştî demekê êdî ew komele reng guhart kete destê hindek din û dawiyê jî komele nema. Belê. Û dûre jî hatine federasyon te behs kir. Federasyon jî 2005ê me 2001ê Înisiyatîfa Kurd li Danmarka damezrand. Înisiyatîfên Kurd li gelek welatên Ewropa hatine damezrandin. Yani seretayê me bi heftan dest pê kir. Ji wan heftane piştî du sê du salan dîsa milmilana siyasî kete nav de. Ji wana sê çarek têk çûn nema, bi nav jî neman. Lê li Fransa û Swêd û Danmarka înisiyatîf berdewam bûn. Min serokatiya înisiyatîfê dikir li Danmarka. Ji sala 2001 heta 2005ê, 2005ê bi kongrekê de daxwazek ji beşdaran hat, beş girseyek mezin hatibû wê kongrê. Daxwazek hat ku federasyonekî Danmarka bête damezrandin. Me pêşwazî lê kir, alîkarî kir. Hewl me da. Cara ewil 2005 kongrek me amade kir bes ev kongre bû kêşe li beyna partî û yekîtî. Yek bi 19 komelan ya bi 20 komelan hat. Min xwe da aliyekî min got naxwazim bikevime nav milmilana partiyên siyasî. Ewan bi xwe komîteyek damezrandin û sê salan çi deng jê derneket. Piştî sê salan dîsa kongrekî hate gazîkirin, bankirin. Li wê derê de êdî ew camêrên ku berê tê de bûn xwe dan aliyekî gotin ev îşe me ve nahêtin. Min û ew hevalên ku vê got em bi hev re kar dikin me hêgirt û 2008 vê gavê heta niha jî federasyona me çalakî berdewam e. Xebatê xwe dimeşîne. Min ê pirsek bikirina li Danimarka bê federasyona we tuyên din yên Kurdan jî hene û hevkariya we çawa ye? Ne, dizanin bi giştî siyaseta Kurdî de, siyaseta Kurdistanî de du xet hene. Xetek xwe Kurdistanî nabîne, xetek jî Kurdistanî ye. Li ser xeta Kurdistanî, li ser pêla Kurdistanî tenê federasyona me heye. Li aliyê din jî çend her rojê federasyonek derdike, her rojê çêdike. Yani gelek peywendiyê me li gel wan nînin, xebata me jî li gel wan nîne. Dûr ve dûr ve belkî silavê yek û du dikin, wê zêde tîne. Bes li ser xeta Kurdistanî tenê federasyona komelên Kurd li Danmarkê ye. Belê. Me di xebata we de ya jî di federasyonê de di komeleyên we de rewşa jin û ciwanan çawa ye? Jin û ciwan hene? Belê. Bin pirin hindik in û hindik bin çima? Dikarî hinekî ji me re behs bikî? Çawa ye? Federasyona me ne wek hemû federasyonên dî ye. Yanî taybetmendiya me elbette me dixwest seretayî de li her belediyekê, her komûnekê, her şaredariyekê komelekê kurdî bête damezrandin. Ew Kurdistaniyên ku li wê menteqê, wê bajêrê dijîn bibin endamê vê komelê, ev komelana federasyonê pêk bînin. Me ji bo vê gelek hewl da lê mixabin em ser neketin ji ber ku bariyerên siyasî ketine pêşiyê, daxwazên taybetî ketine pêşiyê. Ji wê yekê federasyona me tevlî hev e. Vê gavê li ser kaxazê nêzîkî 21 komelên me hene. Lê pir komelên me ku li aliyê Jyllandê dimînin nivgir avadî ji bi sedemên hatin çûnê û rê û rêbarê û masrafê hatin têkiliyê me gelek çûne bi tenê elektronîkî ye. Lê li minteqa Sjælland û Kopenhagen û dor û ber teqrîben 14 komelên me yên çalak hene. Beşek ji van e komelên partiyên siyasî ne, beşek jî ser bi çi rêxistinan ve nînin. Li nav me de du komelên afretan heye, komela afretan heye û komela jinan heye û komelek din jî yên jinên Kurdistanê hebû bes bi sedemên siyasî mixabenan xwe paşe kêşa. Wek ciwan komelek me ciwanan heye bes yanî wekî kêlekê disekine. Xortekî me gelek jêhat û zîrekê re heye kek Şoreş Şoriştinî û xebatekê gelek gelek hêja dihajo. Me cihek deyn kiriye ji belediyê li wê derê heftê carekê heftê du rojan şembû û yekşemyan dersa saz û dersa ziman û dersa govend û helperke û tiştî wesa didetin. Yani bi walî ve tê peywendî me gelek xweş in. Bes kêmasiyeke gelek gelek mezin e li Danmarka ji wek gelek cihên dê Ewropa jin û cehêl gelek nîn nav me de û em gelek daxwaz dikin lê me ev rêye hêj da nedîtiye. Me ev kilîle nedîtiye ku em bi çawa bigihîne wan. Min ê jî eynen ew pirs bikirina gelo mere dikare çi metodê bikar bîne ji bo ku bikaribe jinan bêhtir bike li di warê komelatiyê de û di federasyonê de û taybet jî ciwanan lê Bi qenaata min faktor gelek gelek in. Cara ewil em ewên ku pora me bûz bûyî, pişta me qor bûyî, em kadroyên salên 80 anîn. Em li ser bingehekê hatine perwerdekirin. Me kulturek, çandekî siyasî em fêr bûyne û nav hindek qaliban danîn. Ji me re zehmet e wan qaliban bişkinî derkevîn. Yani ew tiştên ku li gor qalibê min nebin, em zû red dikeyn an piştê dideynê. Cehêlên ku li Ewropa mezin bî, dinya wan ciyawaz e, dinya wan li gel ya me gelek farq diketin. Xwestekê wan, daxwazê wan an dîsîplîna ku em daxwazin ew dixwazin ne mîna hev in. Qenaata min walî de yani me zimaneke hevbeş nîne. Bo aliyê jinan jî piranî elbette jin girêdayî malbatê ne, her çend em li Ewropa jî dijîn lê dîsa ew çanda ku me ji mala xwe anî, eger bêjin çanda eşairî bîtin ya bajêrî bîtin ya hemwelatî bîtin her çi bîtin feodalî bîtin eva ev tesîrekê hêj giran li ser heye. Yani jin bêyî malbata xwe gelek kêm jin hene ku bikarin hewl bidin an bicolin an tevlî xebatekê bibin. Ez wê nabêjim ku yani mêr pêşî li vê digirin, mêr zulm û zordariyê dikin feqet ev ê ev jî çandeke, kultureke. Em fêrî vê kulturê nebûne, belkî hêdî hêdî fêr dibûn. Min carekê rojnamanekê de xwend gotin Swêdê 8 milyon insan hene lê 16 milyon endametî heye. Yani zarokê hêj taze rojekê hatî dunyayê jî endamê du cihan e. Em dibigehîne wê astê. Em hewl bideyn eger em 100 bîn em kêmasî 200 300 endametiyên me hebin di komelan de, rêxistinan de, saziyan de, hemû cihan de. Em hêj negehiştine wê astê mixabin ev kêmasiyeke bi giştî ye bo me hemiyan wek civaka Kurd. Belê. Kek Ednan di Kurdên Danimarka piraniya wan ê ku endamê federasyonê ya jî ê ku federasyonê bi komeletiyê ve eleqedar piraniya wan ji kîjan aliyê Kurdistanê ne û Kurdên Anatoliya di nav federasyonê û di komeleyê we de hene. Hejmara wan? Ku endamên federasyonên yani komelên ku endamên federasyonê ji her şebeşê Kurdistanê ne. Rojava du komelên me hene, Rojhilat du komele ne. Başûr sê bûn her du mane. Bakur yek du hene. Bes ew ên dî komelên Kurdistanî ne û ji her çar beşên însanê endamê vên komelan endamê van komelanan in. Mixabin peywendiya me kî gelek germ digel Kurdên Anadolû ne. Her çend Kurdên Anadolûyê belkî sê bihare ji Kurdên ji beşên Kurdistanê hatî zêdetir in lêre çû ew kevn in salên şêstan ew hatine wey karger û niha vê gavê jî hêndir diçe hejmara wan zêdetir dibe. Lê ez dibêjim ziman bariyekî gelek mezin e. Çünkü tiştê ku min gelek hêrs dike, ez gelek pê diêşim, gava li gel êkî wan taxwî dibêjim em Kurdê heqîqî nînin. Kurdiya me ya rastî nîne. Halbikî rast nîne yanî Kurdên eger Kurdên cihêşiya naziyê hebin Kurdên Anadoluê ne. 300 400 sale dûrpêş bûyî li nav Tirkan de lê hêja zimanê xwe parastîne, çanda xwe parastîne, kultura xwe parastîne û wek Kurd xwe parastîne. Vê halê de tevgera Kurdî bi giştî Kurdên di beşên Kurdistanê hatî kêmasiyê wan jî xeletiyê wan jî gelek çêbûne wextê xwe de. Yani salan heştiyan de gelekan henek bi wan kirine, tinas kirine, pê gotine vene Kurd nînin, Kurd nînin, Kurd nizanin. Eva kêrî xwe muxabin kêrî rêxistinekê hat ku eva wek çek dijî Kurd û Kurdistaniyan bi kar anîn û belkî bala gelek ji wan Kurdên Anadolê kêşan ji ber ku zimanê wan hevbeş Tirkî bû, Tirkî dipeyivîn, xweşiya wan diçû an dikarin xwe rehettir îfade bikin. Ji wê yekê me gelek peywendiyên me zayîf in. Lê em hewl didin, dixwazin ku ev vene berfirehtir bibin, baştir bibin. Belê, gotinek heye dibêjin Kurdiyek şaş ji Tirkiyek rast bi hezar carî baştir e. Ez bi xwe jî serbilind im bi Kurdiya Kurdên Anadolê. Ez ji me re jî li Swêdê jî eynî tişt dibêjin Kurdiya we a rast e. Ez gelek cara dibêjim na em Kurdî dipeyivin ew şansê me heye ku em bi Kurdî mezin bûn hûn jî bi Kurdî mezin bûne ya we jî devokek Kurdî ye ya we ne şaş lê dîsa jî wek te got di wir di piçekî nakokî heye. Kurdiya xwe li ber ya me ya Kurdistaniyan piçekî lawaz dibînin lê bi me serbilindayî ye ku ew çend sed sal e ku nav Tirkan e û dîsa jî bi Kurdî dijîn û bi Kurdî diaxivin ji bo me ciyê şanaziyê ye. Kek Ednan min ê bigotana di nav civaka Danîmarka de Kurdên naskirî hene gelek in çawa ne? Roza Xan, Kurdên naskirî elbete ki hene li nav civata Danmarka de jî gelek însan hene bi salan e xebatê dikin li gel damdezgehên Danmarkî û li nav partiyên siyasî yên Danmarkî de û li parlamenta Danmarka de ev e çendîn sal e Kurd hev hene û tê danin û ji partiyên ciyawaz ne ku yek û li meclîsên belediyan yên herêman de jî gelek Kurdên çalak tê de kar dikin û xebatê dikin. Belê Kurd bi warî de her çend diviya ev rêje gelek gelek zêdetir ba, her çend diviya ev helweste gelek berbelavtir ba nav Kurdan de, lê bi nisbet hejmara Kurdên li Danmarka, bi nisbet biçûkahiya vî welatî, yanî ev e çendîn sal e çi ca parlamentoya Denmarka bê Kurd nebûye, hemîşe yek, du, sê kes tê de hebûne. Kek Ednan, rewşa me ya coğrafîk û ya siyasî li holê ye. Ji bo yekgirtineke hevpar ti formul an çareseriyek heye? Ya jî Çareserî hemû wextan heye. Lê eger dil bixwaze, eger dil bixwaze çareserî hemû wextan heye. Çareserî eger em kaprîsên xwe yê şexsî seretayî dayne aliyekî, Eger em berjewendiyên xwe yên hizbî û yên komelayetî bideyne aliyekê, eger em şêweke Kurdistanî bifikirîn, em şêweke hevbeş li ser mijara Kurd û Kurdistanê, dewletbûna Kurdan bifikirîn, hem wextê me mecal heye. Lê mixabin ev zehmetiyên me hene hemîşe, yanî xasma. Ew rêxistinên ku kokê xwe ji sala heştiyan digirin, ew nakokiyên berî sala 80 û heta vê gavê di nav gelek şexsan de jî cihê xwe girtiye û zehmetiyan dixite pêşiya me hemûyan. Ji bo wê jî eger em bi xwe sloganekê bideyne pêşiya xwe bêjin wextê êvara ez razim bêjim ka min çi bi Kurdistan kir, serê sibê jî razim ez çi dikarim bi Kurdistanê bikim, ev e bibîte slogana me, ev e bibîte niyeta me, ev e bibîte îmana me. Ez wî qenaetê me yekîtiya Kurdan wê pêk bê. Çimkî berjewendiyên me yek in, em bi hev re quwet în, em bi hev re bihêz în. Teke teke serê xwe em bibîne agir jî tenê dikarin cihê xwe bişewitînin, tiştek dî ji me dernake. Kek Adnan, hûn rojên salnameya Kurdî li Danîmarka çawa pîroz dikin wek Newroz, wek bîranînên rojên Kurdî ya ji Kurdistanê? Komeleya Federasyon û Partî ya jî bi Kurdeyatî hûn çawa pîroz dikin? Giştî yanî. Gelek heye, interes. Belê. Yanî wekî çendîn sal e, salan e ev tiştê me yanî ev xebatên ku çandî û rojên neteweyî, rojên pîroz li Danmarka têne pîrozkirin. Ne tenê yek alî, gelek alî dikin ev ê. Komel bi serê xwe dikirin, hêzan dikirin, hizban dikirin çendîn sal e. Van çend salan dawiyê jî wek federasyon dîsa Van rojane wek roja ala Kurdistanê hevdeyî meha 12 ev e çendîn sal e em pîroz dikin derve û jor ve û newr meha adarê meheke pîroz e meheke nekbet e jî bo me Kurdan çimkî xweşî nexweşiyên heme taybet li meha adarê de hene. Roja serkirdeyên Kurdistanê çend her sal em pîroz dikin. Ev saleke mixabin me nekarî ji ber mesela koronayê. Bîranîna Helebçe ye. Bîranîna Qamişlî ye 14 meha Adarê ku çendî şehîd hatine dayîn û her we agirê Newrozê her sal Federasyona Komelên Kurd agirê hil dike û hemû Kurdistanê tên beşdar dibin. Newroz jî berê wek federasyon me dikir bes piştî çend saleke me em dixwazin yanê me de jî berdaye ji ber ku gelek alî dixwazin wek komele, wek şexis, wek rêxistin hewl didin ji ber wekî pêwîst nabînin. Bi gor me jî gelek baş e ku Newroz ne tenê cihekê salonekê li çendîn cihan wê de pîrozkirin berbelavtir be û dengê zêdetir be deng vede. Ez rojê pîroz em pîroz dikin. Kek Adnan pirsek hinekî jiyana rojane wek Kurdistanî û wek Ewropî çawa li gel hev dimeşe? Avantaj û dezavantajê wê çi ne? Çawa ne? Dikarî hinekî behs bike? Jiyana rojane wek Kurdek, wek Ewropayek ez çi nakokî li navbeyê de nabînim. Yani kesî ki bikare vê harmoniyê, vê hemahengiyê peyda biketin li gel mala xwe, malbata xwe, derûdûrê xwe, hevalên xwe her du rehet bi asanî dimeşin. Mala xwe de min du zarok hene ez xanima min jî Danmarkî ez Kurdî û Danmarkî diaxivim. Li gel heval û dostên xwe tenê Kurdî diaxivim. Li gel hevalên xwe yê kar bi Danmarkî diaxivim. Xebata min rojane ez mamosteyê medreseyê me. Rojane wek mamosta kar dikim. Yani li ser însanî eger mirov bikare wê balansê peyda biketin dewlemendiyekê mezin e, kêmasî nîne. Kek Adnan li ser rewenda Kurd li Ewropa tu dikarî hinekî behs bike, hinek agahdarî bide. Xebata diaspora dikarî çawa xurt bibe? Roza Xan rewata xebata diaspora an hewlên ji bo rewanda Kurd çendin sale berdewam e. Yani hindî ku Kurd li Ewropa hene ev tiştene her berdewam in. Hê salê şêstan de belkî wextê sewra Nemir Barzanî û heta vê gavê li Almanya û gelê gelek kesan hewl dabûn. Ewana gelek kesên ku van mijaran zanin pê agah in. Bes van çend salên dawiyê de ev mijara geştir bûye, zêdetir bala gelek însanan dikêşe. Taybeten piştî biryara referandûma serxwebûna Kurdistanê 25 meha Xizîranê 2017 ev biryar hate dayîn ku 25 meha 5 referandûm bête kirin. Li temamê Ewropa hewlên gelek balkêş hatine dayîn ku. Ev roje bête pêşwazîkirin û bi şahnaziyan ve bi festîvalan ve pîroz bikin. Li Danmarka her wesa li hemû welatên Ewropa, hindê welat belkî çendin cihan gelek çalakî hatine darxistin. Ev ê bala hindek gelek însanan kêşa ku yanî potansiyeleke spontan bi vî şeklî nişkê de hinde qeder bandor li ser derdora kir. Wekî ev potansiyele hebe çima van ve hev nekine ba hev. Ji bo yekê daxwazek hat ku federasyonên an rêxistinên Kurd li Ewropa bêne ba hev hevkariyekî bi hev re bikin. Ev daxwaza min jî bi me jî wek Federasyona Danmarka bi keyfxweşî pêşwazî lê kir. Ev e demeke nêzîkî du salan e Federasyona Danimarka, Federasyona Swêdê, Federasyona Fînlandê, Federasyona Norveç, Federasyona Rûsya û Federasyona Benelux li Belçîka û federasyonek dî jî li Almanya hebû encûmen bes ew navê wê li gel vê xebatê nemane. Me bi hev de hewl da ku em konfederasyonekê ava bikin û piştî çendîn konferans û civîn û lihevhatinan me navê Diya Kurd lê danî û bi cihê şanaziyê di gavê civata Kurd li Almanya jî beşdarî vê xebatê bûye. Niha vê gavê wek heft federasyon em bi hev re dixebitîn û niyeta me konfederasyoneke ji bo li hemû Kurdên diaspora ji ber wê yekî me navê daniye Diya Kurd. Lê xeyrê me jî hindek hewldî jî hene em dizanîn bi şeklekî dixwazin ew xwe bidine pêş û Konfederasyon an bi navê Rewanda Kurd li Ewropa dest bi xebatekê bikin. Kirine jî lê em pê agahdar in aya xebata wan di çi astê de gehîştiye çi merhelê. Lê ya diya Kurdî em reşnivîsek me amade ye û em ewên ku li vê îşi bi vî îşi rabûyî bi hev re peywendiyên me gelek xurt in. Bi dawiya vê salê hewlek me heye, niyazek, daxwazek me heye ku em kongrekê bikin. Eger sedema bi sedema koronayê ew mecal peyda nebin ku em rûbirû rûnine xwarê vê kongrê dar bixin, îhtimalek heye ku li ser înternet, Teams an Zoom kongreke elektronîkî bête darxistin. Lê ev a vê govê hewl in, li vê govê wek proje ne, hêj biryareke qet'î nehatiye. Belê. Kurdên diaspora dikarin çawa aktîv alîkariya Kurdistanê bikin? Bi çi rengî? Li her welatê ku Kurd, kesekî Kurd û Kurdistanî be û dilê wî ji bo Kurdistanê dişewite, hewl dide, ya herî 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 asan, herî nêzîk ew e ku komelekî li nêzîkî xwe peyda bike û keda xwe, xebata xwe tê de xerc bike. Eger ew jî nebe ku ew mendeqa û bajêr û bajarokê ku mirov lê dijî bi komele tê de nebin, li mirov dikare hewl bide ku komelekê ava bike. Zehmetê di van tiştan gelek nînin. Mirov dikare alîkariyê jî hem aliyê rênûnî û gelek aliyên din jî ew cihên ku komele lê heyî an kesên ku bi vî şive mijûl in ji wan îstifade bike. Lê qenaeta min erkê me her Kurdistaniyekê ye ku em ji bo vê hewl bideyn û xwe rêxistinî bikeyn. Dûr ve sekinîn çi meselan hel naketin. Belê. Kak Adnan ez werim ser mijarek ku hem nêzî dilê min û nêzî dilê te yê mijarek hesas mesela ziman çanda kurdî. Mirov çi metoda bi kar bîne ji bo bikaribin çanda kurdî û zimanê kurdî li derveyî welat zindî bihêlin? Zimanê kurdî. Rûdaxan proseke xwezayê heye. Em ew ê di vê gavê Kurd ku lê reyne heta ku em bimrîn em dê her Kurdî Kurdî biaxivîn. Zarokên me nîvçeya me dê vê biaxivin. Neviyên me belkî çarakê wê biaxivin lê neviyên ne zarokên neviyên me bawer bike dê Kurdî bihêlin. Ji ber ku jiyan bi wi zemanê zimanî ye ku ew ê em ew welatê em lê dijîn. Lê nayê te wê maneyê ku kesayetiya xwe, şexsiyeta xwe an kokê xwe wê bîr bikin. Ya bo me herî muhim vê gavê mecalên elektronîkî gelek berfireh bûne. Mîna salên 10 sal, 20 sal, 15 sal, 20 sal berî niha nîne. Li ser li ser wê kirê hewcarên elektronîkî mo dikare dersên zimanê kurdî berfireh bike bide. Û li Danmarkê ev hewla me daye çendîn salan min bi xwe dersa kurdî dida, gelek hevalên me didan, niha jî didin. Û çi rêgirî li pêşiya me ne li Ewropa, çi asteng nînin. Belkî aliyê aborî de piçekî astengên biçûk hebin lê li hemû welatên Ewropa mecal heye ku mirov cihekî ji belediyê an ji rêxistinekî deyn bike bo heftê saetekî, du saetan, sê saetan dersa kurdî pê bide. Û hindê welatan jî ev mecale ji xwe berfireh e, dewlet alîkariyê piştvaniyê jî diketin. Ji bo yekê pêşnaçûna çand û zimana kurdî em xwe biparêzîn, em hewl bidin ya ku ji me ve tê wê enerjiyê xerc bikin ji vê rê de, hem ji bo wijdana me, hem ji bo xewn û xeyala me, hem jî ji bo dahatina zarokên me. Tiştê herî herî xirab em Kurdên diaspora dikin gelek caran em li gel zarokên xwe zimanê xwe dey naaxivîn. Em yan Danmarkî diaxivîn, yan Swêdî diaxivîn, yan Tirkî diaxivin. Û çima? Yani bo mecalek te heye ku tu mecalekî bidey vi zarokê Swêdî ji xwe dê hîn bibe. Tu bixwazî nexwazî li dargîs be û ji baxçê zaroka be û dibistanan be tê her be hîn bibe. Danmarkî her wesa û Îngilîzî her wesa. Lê Kurdî welî ne. Ji wê yekê ew ên ku bikarin mecalan hevî malê xwe de Kurdî gel zarokê xwe biaxivin. Vê mecalê, vê mecalê, vê îmkanê ji destê va zarokan ne nestînin. Ev dizî ye. Yani ez wek dizî dibînim. Tu mecalekê ji zarokê xwe didizî. Heyf e ev e. Kes nabêjî lêre pêşmergan amade bikin rêkûpêk bikin bişêne çiyayên Kurdistanê. Çiyayên Kurdistanê pêşmergên xwe hene, têra xwe jî hene. Lê bi wê jî pêwîst e ku Kurdek lêre bi zimanê xwe serfiraz bît û şanaziyê pê biketin. Ne ku bêjî wilahî mixabin ez Kurdî nizanim. Ev e şerm e. Belê kek Ednan ez dibêjin Kurd çima li zimanê xwe xwedî dernakevin? Nimûne netewên din tu carî terka zimanê xwe nakin. Lê çawan dibînin Kurd û taybet Kurdên Bakur terka Kurdî dikin û bi Tirkî bi zarokê xwe re bi zarokê xwe re dipeyivin. Gelo ji ku tê ev? Li mebesta min li diaspora. Lê taybet Kurdên Tirkî ya jî Kurdên Zaxan gelek gotinên gotinên tahl nexweşî hene bi alî de. Elbette ki ez naxwazim bêraziya bêrêziya bîneran û û cenabê te bikim. Lê ez bêjim kêm şexsiyetiya me têtin. Yani em Kurd seretayî li xwe bawer nînin. Tu hesab bike em li dîwanekê rûnine xwarê sih Kurd li cemaetê rûniştine xwarê Kurdî diaxivin. Gava yek Tirk an Ereb an Fars derve kir ev her sih hene zimanê xwe diguhurin. Eger zimanê wan yê Tirkî an Erebî an Farsan şikeste beste jî be rihêt insana guhêt insana ji rû çikînin dîsa hewl didin bi zimanê biyanî biaxivin Kurdî neaxivin. Ji bo çi tê? Ha gelek sade û bêmana den. Axir em dê qedrê mêvanê xwe bigirîn. Lê ew mêvanê te çi car ev qedre bo te negirtiye, çi car nagire jî. Ez heta niha rastî Tirkekê nehatime li gel zarokê xwe Danmarkî biaxive. Ez heta niha rastî Farsekê nehatime kî ji Îranê ji zulm û zora Xumeynî re bîne hatine lêre yani çi car hewesekî wan astekî wan jî nine ku paş de bizorin lê dîsa lêre li gel zarokê xwe bi Farsî diaxivin. Lê em wan nînin. Em vê nakin. Mixabin sed mixabin. Ez bêjim kêm şexsiyeta me têtin, ji vê baweriya me bi xwe têtin, me bawerî bi xwe nîne. Me baweriya me bi wê doza ku em pê rabî nîne a rêz û hurmeta me jî jê hene. Eger ziman tiştekî serekî ye, eger te ziman peyda berze kir, ziman çû û gelek tiştên dî jî dê biçin. Yanî tu hindî xwe pilavê jî bêjî çiyayên min ê Kurdistanê ne, welatê min Kurdistan e. Tu bera xwe de gelek Kurdên me yên Bakur navê zarokê tan Kurdî ne lê yek kelime Kurdî nizanin. Ev e cihê daxê ye sed car mixabin. Belê. Belê du pirs hebûn lê min wan nedît mixabin. Eger heval karibin wan pirsana bînin ser. Pirseke berêz Bedran Acar heye. Dibêje gelo rewşa Kurd û Kurdistanê tê de mafê Kurdekê heye bêje carekî din ez bime dinyayê ez ê siyasetê nekim. Carekî din jî tu mêvanê xwe serkeftin dixwazim. Ez gelek spas dikim berêz Bedran. Min wek henek eve got. Elbette ki endî Kurdistan bindest be ez ne carekê 100,000 car ji bême dinya erê her dîsa. Siyasetê bikim, ez ê her tişta muşex bim, zîndanê dibikêşim. Ev e qet şika min vê dayê ne. Lê xewna min, xiyala min Kurdistaneke azad e. Ez çavê xwe vedikim, ala Kurdistanê li ser serê min diheje. Vê goyê pêwîst dibe heje îhtîram min nîne. Siyaset û nîne ji xwe mişxes jî nabim li welatê xwe dijîm. Eger cayê de hatim Kurdistaneke azad ez hatime dinyayê, ez siyasetê nakim, ez vê dibêjim. Lê Kurdistaneke bindest bîtin, ez her dû dê bikim, tu jî dê bikey, em nikarin xwe jê biparêzin. Xwe jê xwe jê ve bikişînin. Belê. Belê. Pirsekî belê kekî Muzaffer Özgür bêje li Danimarkayê Kurdên Anadoluyê gelekîn ez û dibînim ez dibînim ku bi têrayî beşdarî çalakiyên Kurdan nabin. Çima û tu çi difikrî? Rast e birêz Kek Muzaffer li Danimarka Kurdên Anadoluyê gelekîn û gelek jî ez wek şexs nas dikim. Mixabin wek min berê jî gotî me ev rêye peyda nekir ku em xwe bigehîne Kurdên Anadoluyê û wek min berê jî got seretayî de yanî gelek xelet û kêmasî hatine kirin, gotinên nexweş derbarê Kurdên Anadoluyê hatine kirin bi layê hindek kesan ve û hindek rêxistinên Kurdî jî ev e wek çek dijî tevgera Kurd bi kar anîn. Ya dijî bariyera ziman ye ez wê texmîn dikim qenata min dîsa ziman Welide gelek bandoreke mezin dileyze. Çunkî em ewên Kurdistanê ca çi kurmanc û çi soranî ve piranî roja me bi kurdî derbas dibe û bo hindek van kurdên me yên Anadolê li wan zehmet tê. Lê eger xwe bidene zehmetê em dixwazin yanî bi hev re rêyekê peyda bikeyin. Wê ne ku li nav me kes nîne hene lê me hizir me hêvî dikir ku zêdetir ban. Em dê hewl jî bidin ku ev rêje berfirehtir be zêdetir bibe. Belê. Belê. Kek Ednan em hêdî hêdî tên dawiya bernama xwe. Ji ber ku jiyana me siyaset û Jiyana me yê sosyal û wek Kurd jiyana me giran e. Ez dixwazim hinekî bi çend pirsên magazîn bernama xwe biqedînim. Tu mêvanê min î yekem e û yê ewil e. Ez ê çend pirsa ji te bikim. Pirsên Kurd, bersivên Kurd bi Kurdî Kurdik. Pirsên ku xweşa te neçin, tu ne mecbûrî bersiv bidî, tu dikarî bêjî derbas bi, ez ê pirsa din bikim. Çend pirs in, ez ê bi ez ê ji te bipirsim ka tu jî bersivê wan bide. Pirsa yekem wiha ye, gotina herî zêde tu jê hez dikî çi ye û gotina qet tu jê hez nakî çi ye? Pîroz, pîrozbahê herî hez dikim. Direw, buxtan ya herî jê nefret dikim. Baş e. Çi te xemgîn dike? Rewşa Kurdistanê, rewşa me Kurdan eger tiştekî serê me de bê û nexweşiyek ne qezayek serê me bê ev gelek xemgîn dike. Çi te kêfxweş dikî, te dikenînî? Destkeftiyek li destê me bikeve ji kî derê Kurdistan be, ji kî dera dinyayê be, destekê dest Kurda bikeve, ev e bo min şahnazî ye, ez rojan bi vê şahnaziyê dimeşînim. Te dixwast tu çi karî bikî? Min cehilîna xwest ez bime endazyar, bime Çi dibêjin engineer yani wekî mühendis min gelek gelek daxwaz dikir lê şert û zurufên jiyanê mecal neda min nekarî. Kek Ednan tu pir herî pir ji kîjan xwarinê hez dikî? Ez gelek ji qirîsê hez dikim. Qirîs xwarineke hekar ya qirîs. Qe re î se qirîs. Û xwarineke ji Hekarê anê Hekarê ye taybetî ye bawer nakim derûdûrên dê ev xwarine hebe. Ez ji wê pir hez dikim. Ji bo dawetan, ji bo şahiyan, ji bo mewlûdan ev xwarine tê çêkirin. Wê çaxê riya me bi Kurdistanê dikeve bi aliyê Hekarê de em ê wê xwarinê bixwin êdî. Û ca bide min ez ê ca bişime wê derê ji te re qirîza hazir bikim bînim. Gelek spas. Kek Ednan çi te bi heyecan, bi kelecan dike? Pirsekê gelek zehmet e. Tiştê min kelecan dike eger tiştekî baş baş biqewime ez rûberûyê dost hevalekê kevin hatibim an dostekî nêzîkî hatibim nişkê de bibînim têxte kelecanê. Çi te ditirsînî an jî tu ji çi ditirsî? Tirsa min tenê ne serfirazî ye. Eger tiştekî bikim ku serfiraz nebim, ev e tirsa min e. Eger tiştekî ku ez bixwazim baş bikim ku başî nebîtin, ez ji wê ditirsim. Tu bêhtir ji kîjan stran an jî helbestê pir pir hez dikî? Ez stranên kurdî yên klasîkî yên kevn gelek gelek hez dikim. Ji nav wan de taybeten Emînê Ehmed Emînê Ehmed Lawê Perîxanê wekî Mehmûd Kurûrî dibêje ez gelek gelek jê hez dikim. Şahîno jî hez dikim. Û Kira Pêtê Xwacû û gelek stranê yên kevn ez ji wan pir hez dikim. Belê. Di nav Kurdistaniyan de yên navdar ya jî Kurdistaniyên tu ji kîjan kesayeta pir hez dikî? Ev e pirsekê gelek berfireh e. Min rêz û hurmet bo gelek gelek kesên kesayetên Kurdistanê hene. Yani eger ez vê rêz bikim bernama te têre naketin. Lê ez sereta bi kurtî bêjim min rêz û hurmetekê gelek mezin baweriyekê gelek mezin bi birêz Mustafa Özçelik heye. Û her wiha Mesûd Barzanî wek stêrka min e. Ez wê gelek serkirdeyên Kurd min rêz û hurmetek mezin jê re heye. Ez hejê hez dikim. Belê. Tu bajarê herî tu jê hez dikî kîjanê û tu dixwazî li kîja bajarê bijî? Kurdistanê an cîhanê? Tu dizanî. Eger li Kurdistanê be ez Bûkanî me, ez demekê li Bokanê bûm wextê em li Rojavê Kurdistanê. Eger carekê mecbûr bim hilbijêrim ku li Kurdistanê bajarek ez ê biçim li Bokanê cih bibim. Li cîhanê jî Kopenhag gelek xweş e, min jê hez kiriye ez ê li Kopenhag bim. Belê. Pirsa dawîn, daxwaziya te, xeyala te ya herî mezin çi ye? Daxwaziya min û xeyala min ya herî mezin wekî ya te û yê gelek Kurdistaniyan, yekrêziya nav mala Kurdan, rûreşkirina xiyanet û durûtî û dijminatiya gelê Kurd û xebateke bê westan, bê hempa bi şev û roj, wextê îşev tu çû nav cihê xwe, Dest xwe de bin guhê xwe bêje min îro bo Kurdistanê çi kir? Gava serê sibê te çavê xwe vekirin bêje îro ez ji bo Kurdistanê çi bikim? Ev fikre muhim e. Eger te kiribî nekiribî ew ji xwe dibê an neyêtin. Dê ez vê dixwazim. Vê pêşniyar dikim, vê hêvî dikim. Gelek spas mal ava dest û hest xweş kek Adnan mala te ava spas û gelek spas ji bo beşdariya te ya bernameya me ya Dengê Diaspora. Mala va be. Ez spas dikim. Sax be. Temaşevanên Çarpel Medya bernama me bi dawî bû. Mêvanê me rêzdar Adnan Axacan ji Kopenhagen ji Danimarka beşdar bû. Me li ser gelek me li ser jîn û jiyanê sohbet kir, li ser kurdayetiyê sohbet kir. Spas ji bo we li me guhdar kir, li me temaşe kir. Heta careke din bimînin di xêr û xweşiyê de. Dema we xweş, dilê we geş be. Êvar baş.